Zevît kotîn paqijkirinê sala 2019 de 2019 25 zevît min reş me paqij kirin radestê xwe dana kirin. Berawird ge sala 2018 2018 me 22 zevî me hebîn. Yani ev sala sê zevî pitir me paqij kirin. Berawird gel 2017 2017 me 12 zevî paqij kiribin. Yani ev sala me dikirine 25 yani me fî du fî sê kirî. Em bên ser amarêt mîn û teqemeniya li sînorê parêzgeha Dûkê ka çend mîn û teqemenî hatîne dîtin û rakirin û ji nav birin. Mînê dijekesî 381 mînê dijekesî me rakirin hatîne ji nav birin. Mînê dije tanka 26 mînê dije tank yê hatîne rakirin û hatîne ji nav birin. Teqemenî ku li dev me bêjin UXO 2681 teqemenî me ji nav birîn. Bombê serpê 26 bombê serpê me yê ji nav birîn. Bombêt anqodî 61 bombêt anqodî tayîne ji nav birin. Teqemeniyê biçîk 31 teqemenî ne. Yani bi giştî 3206 mîne dije kesî û dije tank û teqemenî bombê serpê pêk ve hemî me rakirin û me ji nav birîn ev sala de. Sala 2019 de mixabiniyê ve sê rîdan me hebîne. Di van sê rîdana de du kesek giyanê xwe ji dest daye û kesek birîndar bûye. Ev kesê giyanê xwe ji dest dayîn her du şivan bîn, êke li nahiya Tirûşê û êke li nahiya Derkarê. Ev kesê ku birîndar bî bi dax û birîneke mezin ve ku serokê tîma me ya Amêdiyê bî, navê Nazîf Mehsen Teyîb ku birîneke gelek gelek giran birîndar bûye ta nûke jî wez'ê wî baş misteqir nebûye û pêdivî çavdêriya berdewam ya nojdarî heye.